Belê temaşevanên hêja em ê bêhtir li ser vê babetê rawestin, li ser biryara yasaya ku ji aliyê dadweriya rejîma Esed derketiye. Em ê guftûgo bikin li gel mêvanê me Lezgîn Heddal yasanas niha bi awayekî zindî li gel min e mamoste dema te baş be. Mamoste rejîma Esed biryara yasayek derxistiye li gorî yasayê her kesek dema çar salan de tu zanyarî li ser tune be bi windabûyî wê were tomarkirin. Yanî li gorî nerîna te pirs di vir de ew e li gorî distûra Sûriyê ev yasa çawa tê xwendin gelo biryareke yasayî ya na? Em ewel jî spasiya we dikin. Rastî ev yasa dibêje tê hatiye damezrandin. Niha haliyen rastî tê min xwe ti esas jê neytiye. Ji ber yasaya rastî damezrandina wê kevn e, gelekî kevn e. Ji ber xatirê Qanûn Ehwal Şexsî yê Sûriyê sala 1959 de hatiye damezrandin û yekî tir jî ew tedîla ewa behsê dikin ew behsa ya çar salî bêje ew însanê Heyata wî ew weko dibêje heyata wî ew mirina wî nexuya dikî ile piştî û piştî çar sala ê îtîbar bi fî hukmil meyit ew rasî di sala 1975 de ew tedîlik ser madegî xalekî ji qanûn ew yasa ehwal şexsiyê hatiye hatiye edilandin ew rastî Bi çar sal yanî şurûtê wê hene. Ne eno hema ey însan ê dikarî cida ew qerar biryar îdarî derkeve bêj wela ev însanê he xilas çar sal sera bihûrî heyata wî jiyana wî nexuyayê em nizane miriye ne sax e û ew heyata wî jiyana wî sax e bes cî wî nexuyaye ew rastî ew ne her kesê dikarî ne eno biryar îdarî jê re lazim e biryar îdarî nikare eno qerar siba Sulta siyasî ew sulta tenfîzî em bi jê re dibêjin sulta tenfîzî eno biryarekî derê xê bêje wela ev însanê he fî hukmil meyte ji ber xatê çar sala di esnaê emeliyatê eskerî de an esnaê kewaris tebîî danê ew esnaê zelazila de ew. Jêdera şer'iyet yan jî rewatiya biryara yasaya rejîma Esed çi ye? Şer'iyeta wê di ku de ye? Bi rastî hege biryar ji sulta tenfîzî derkeve ew biryare ew biryare ne yasaye ji binî jî. Bes hege qerar biryar qedaî be ew şeklekî tir e. Ji ber hukum qedaî jê re lazim e. Ne eno biryar tenfîzî yanî sulta tenfîzî dikarî biryarekî wilê derêxe. Hege biryar tenfîzî be ti sulta teşî ji ber xatirê şurût niyê heta şurût niyê wê hene heta însan îtîbar be fî hukm el meyit. Pê ewel jî gor ew xala di qanûn ehwal şexsiyê de ya hatî ya Sûrî de hatî vê çar sal ser re bibihurin vê weko dibêje ye delailnê xurt hebin delîl ino ev însanê he helak bûye yanî wefat bûye. Helak bûye. Ew insa ew ew şurûte vê hebin heta li pêşiya qadî, pêşiya mehkeme ya şer'î, mehkema şer'î bê isbatkirin delail û ew tişta bê qedimandin. Fereden vê biryarekî ji wek ku dibêjin biryarekî hebe ji qerar lijnetî hege hege ew insane eskerî bi vê biryarekî ji lijna ya mefqûdîna tabiî wîzara dîfa di wîzara dîfa de vê biryarekî ji wê hebe ew jî bê qedimandin ji qadî re hege insan Şurtî be ew ji polîs be vê biryarekî ji qerar Lijnetil Mefqûdîn ji Wîzara Daxiliyê mewcûd be vê hege însanek adî be vê debtik şurta bê debtik şurta vê hebe hatwana zimandin û eno ev însanê he mefqûd e. Baş mamoste, yanî dema ku dadweriya rejîma Esed biryarekî bi vî rengî derdixe, Mebesta rejîma Esed jê çi ye? Bi taybetî di vê demê de te got ev biryara yase ne tiştekî nû ye ji kevn e. Ji ber çi di vê demê de ev biryara yasayê derxist? Temam, ez dibêjim wextê biryar derketî be, rastî min û xwe nebihîstiye ino hege ser ragihandinê tiştek hebe, rastî min û xwe di waqeyê emelî de em nika ji ber em aliyê qanûnî de diaxive, em nikare bêjin wela tiştek welê heye rastî. Hege ser ragihandinê tiştek hebe ez nizanim. Bes biryar ez weko ez dibêjim. Biryarekî ji sulta tenfîzî derkete ew biryare ne şer'î ye hege derketibe, biryarekî ne şer'î ye, biryarekî ne yasa ye, muxalifê destûrî ye, muxalifê qanûna ehwal şexsî yê Sûrî ye. Hege biryar ji qeda derketiwe rastî ew biryare yasayî ye û destûrî ye û qanûnî ye ew biryar. Ber biryar kêr nayê cîhetek îdarî derkeve, biryar vê cîhetek muxewel be ew cîhete kî muxewel e cîheta ew sulta qedayî muxewel. Mamoste eger heye ku mebestin siyasî ji vê biryarê hebe, biryara yasayê hebe ji aliyê rejîma Esed ve? Hege fî hal tiştik biryarekî tenfîzî hebe ekîd yan exta'ni qanûnî hene yan xelfiyatên siyasî jêr hene. Bes em rastî nikarin bicezimênin inu wela ji yanî ji ber xatirê ev xeletî fadihe fî hal biryar ji sulta tenfîzî derkeve. Lî inu qanûnê de hatiye zekiradin inu biryar vê hukm qedaî hewe ne inu ey însan dikare ey cîheta îdarî ey cîheta tenfîzî dikare biryarekî wilê derêxe. Vê hesren ew biryare ji sulta qedaî derkeve. Baş e mamoste Lezgîn. Eger dosyaya girtiyan were vekirin, em dikarin bêjin Netewên Yekgirtî wê danpêdanê bi vê biryara yasaya rejîma Esed bike ya na li gorî nerîna te? Niha ev biryara ev yasaya derketî wek min gotî te. Yasa ne niha derketiye. Rastî min û xwe ti ser ti min nedîtine in wela biryar niha yasa niha derketî. Yasa dibêjtim tarîxa wê dîroka wê 1959 de derketiye bes tedîlekî ser hatiye kirin di Qanûn Ehwal Şexsî ya Sûrî de nê sala 1975 de şûna ew însanê bigî 80 sal heta îtîbar wefat bi istisnaek dimnê wê nisê qanûnî de hatiye bêjin wextê însan wendayî bi em nizanin jiyana wî heyata wî sax e ne sax e miriye wefat biye ew jiyana wî sax be bes mekanî wî wek dibêje ne melûm be di wê halê de wextê çar sal ser re bibihore di esnayê wa emeliyatî eskerî de ser esnayê kewaris tebîî de wextê ew însane mefqûd be hingê Baş mamoste min egerek danî min got eger doseya girtiyan hat vekirin Netewên Yekgirtî wê danpêdanê wê îtîrafekê bi vê yasaya rejîma Esed bike yan na? Bi kurtî ji kerema xwe re. Ew yasayî wek we min gotî te ew yasayî kevn e. Yanî bi rastî beya ezma Sûrî derketiye, beya krîza Sûrî derketiye. Ji bo yekê rastî ez dibînim yê Emîn el Am li Umem el Mutehîde nikare tedexulê di vê yasayî de bike. Rastî nêrîna min ya qanûnî ez dibêjim, ez dibêjim nikare tedexulê bike ji ber xatirê ew yasayî Beya krîza Sûrî derketiye yanî hala istiqrar da çê bûye. Ji bo yekê ez dibêjim nikare tedexulê têya bike. Ille hege îsaet îstimal hatwe kirin, hege fî hal hat birî îsbat kirin ino sulta tenfîzî teessuf di vê qanûnê de kiye hine biryaratî tenfîzî di ser îstînadê ser vê qanûnê lê çi biryar îstînadê ser vê qanûnê derketî rastî ez dibînim biryarekî batil e û me'dûm e ji ber xatirê ti esas yasayî jê re nîne yanî. Belê gelek spas ji bo mêvanê me Lezgîn Hedel ya sanas bi awayekî zindî tu li gel me bû zor spas ji bo şiroveyên te.